Ala Talabanî Seroka Fraksiyona Yekitiya Li Civata Nînerên Iraqê de nivîsîneke de amaje bi nerazîbûnên Hewlêr û Silêmanî kiriye û tê çendîn serinc û têbînî berçav kirîne. Seroka Fraksiyona Yekitiya behsê wê çendê kiriye, Selim Borî Serokê Civata Nînerên Iraqê seredana Herêma Kurdistanê kir bo pişikdarîkirinê de behya xwîşka Mazan ya Cenabê Kak Mes'ûd Barzanî da. De demekî da, Barzanî heyvekî berî niha seredana Bagdadkir, belê seredana ciborî nekir. Ala Talabanî gucî egerê komnebûna Barzanî gelcibûrî bû wê çendê vegerand, gotbêjin dest hebûye li jêstandina baweriyê ji hişyar zêbarî gotbîta Xalê Barzanî. Lewra bi şexsîkirina êrişên Herêm û Bexda bû berjewendiyên takekesî û hezibî bûye, nek bû berjewend milletî û xoşkirina jiyana xelkî. Seredana ciborî jî wê çendê bêjdeme ku ev bexdanîna êrişan bi şexsî diket, belkû ew em bixwîne. Derbarê xwenîşandanên Silêmanî û Hewlêr jî ku dihî pêveçûn Ala Talabanî got, du xwenîşandanên gelek jî cuda bûn. Li Hewlêrê xwenîşandaneke mezin ku partî amade bû bo îdanekirina daxuyaniyeke parlamentar Sirwa Abdulwahed. Li Hewlêra heta niha hemî cure xwenîşandan û xwebûneke cemawerî bû nîşandana nerazîbûnan lê hatiye qedexekirin. Çawa rik hat dan bo vê xwenîşandanê? Tu bêjî ev dergehek bît êdî welatiyên Hewlêrê bişên xwenîşandanên hêmnane û medeniyane jî bo daxistkirina mafên xwe encam biden, ya ji hemiyan serinc rakeştir berpirsên partî dibêjin em daxwaza lêbûrînê jî qebûl nakein. Tu yê biyavî de seroka fraksiyona yekitiyê dibêjît ve çi peyameke metirsîdar e? Xudayê mezin di Qur'ana pîroz de behsê lêbûrînê diket. Lê gelek cihên vê dinyayê jî yasaya lêbûrîna taybet û giştî bo gelek tawan û gunehên mezintir jî ya Sirwexanê heye. Ala Talabanî gucî nizanim hewa çi divêt, bêjin me erêhîn li seraf edalet û şerîet û yasaya xwedê ne, me ye bipirsîn çi paşerojek caverayî gelê me diket li bin sîbera van cure peyaman. Derbarê xwenîşandanên Silêmaniyê jî Ala Talabanî got, heman roj li Silêmaniyê ya paytextê rewşenbîrî bajarê azadî û qurbanîdanê xwenîşandaneke cemawerî ya mamoste û fermanberan birê veçû. Ewan destxweşî li me kirin ku wek nênerên Kurd li Bexda me bizavên xweşkirina jiyara wan kiriye û berevanî jî mafên wan kirîne. Peyama becêkirina edalet û şeffafiyet û baştirkirina jiyara xelkî û serweriya yasayê vê bû. Dopa cî diketin peyama Silêmaniyê dibêjîde me heşta millet zîndî û hişyar e û daxwaza mafên rewayên xwe diket bi yasa û rêkên aştiyan e. Piştî rastim jî li dimahiyê hukmê gel û serweriya yasayê dê bi ser kevîd bi ser hukmê bêdengkirin û bi serdabirina xelkî û guhrîna rastiyan.